Bînerên me îro salvegera 36emîn a koça dawî ya hunermendê Efrînî Cemîl Horoge bi vê boneyê bi çalakiyekê hate bibîranîne. Çalakiya bîranînê li Navenda Çand û Hunerê a li Taxa Eşrefiyê a Cemîl Horo bi beşdarbûna gelek hunermend, endamên çand û hunerê, sazî û meclisan hate lidarxistin. Li wir Hevserokê Navenda Çand û Hunerê ya Cemîl Horo Kemal Hesen li ser kesayeta Cemîl Horo axivî. Piştre dengbêj û hunermendên ku bi Cemîl Horo Horo re jiyana kirine stranên wî pêşkêş kirin. Yanî her tim û tim hunermendê me, însanê me, kurdê me, jinê me bi rastî di astengiyê dijmin de derbas dibin.